Em bînin ser rewşa zirgan, bi taybetî rewşa zirgan em zanin biyana çawa yî. Ne ji îro de, ev îro va 17 mehê bêtir qediyayî ji ehdasê serê kaniyê de. Heta roja îro jî em zirgan in û em karê xwe berdewam dikin. Û şerê çê dibi jî ne şerê rokê û dudayî. Her ro ev şer heye, ev lêxistin heye, ev qesif heye. Em dibînin Rûs li vê derkên Rûs dengê Rûsa dernakeve. Rejîm li vir dengê rejîmê dernakeve. Tew şer çê dibi rejîm li vir nasekine. Rejîm xwe vedişêre. Rûs dengê xwe nake. Em bêjin ser dewletê na tu dengê ji wan nayê. Li dewletê dinê di çi şerê ku çê dibe dinê xelk û alem giş bi wan re dibin. Lê em wek sivîl wek ba şerqî Furatê tê naskirin, şîmalê şerqî Sûriyê tê naskirin. Çi şerê ku ser me tê kirin yek insan dengê xwe nake. Ji bo çi em nizanin. Ev tişta xuyayî di nav dewleta giştî de. Ji bo ev îşaetanê li Zirganê niha derdikeve ew rewşa a ev bûye di sê roj derdikeve ev îşaetanê in û miletê Zirganê ji Zirganê derdikevin. Tişkî wa tune giş îşaet e tirs ser milet çê dikin dibêje êrîş hene rast e êrîş tune yê tişkî wa bes deng gurmînî wan heye ew jî milet ditirsîne him ba dikin him dibêjin ji bo miletê me yî vir Zirganê derkevin bes heta niha jî milet derneketine giş li malê xwe ne li Zirganê jî herekayê jî pir baş e him ji mileta ji gundê wan jî pir baş e tiştek derneketine. Ji bo vê jî bi rastî bajarê me yê Zirganê jî Rûs dengê xwe heta niha nakin him rejîm jî him bi şikil li vê de kane. Herb îlamiyê yê dixûtat nefsiye ser milet çêdikin giş îlamiye ji bo milet bitirsin milet ji bajar derkevin ji wan vala bive jî heta ew êrîşê wan jî ji wan baştir bibe nû milet vala bi kes tineyî jî bes heta niha jî em wek ser karê xwe ne jî em wek milet jî me nas kirî û herb îlamiye tirs di nav milet li Zirganê çêdibe.